باش روژا و خوش روژا و گش روژا و همیان بخیر به از مزگین خان ایدی هر هفته روژا یک شمه لجیهان چه دبه چه دقومه به دنگ خواه به رنگ خواه دبنگه هنناوی نوهو مدیای از بوره پاروه بکم دیروک 17 برفانبار سال 2023 روز یکشم ساعت 6 صبح از بورمه هیوی دکم کو هن همی باش و کیف خوش بن و به همان هیویه جبو روز خوش و آرام دخوازم و دست به نوچه خویا یکم دکم سرناوا نوچه آمه 10 برفانبار روژا مافی مروان آ جیهانه روژا مافی مروان وکه روژه که گرینگه کو آرمانچ لریزگرتنا جمافین مروان و لحایداربونه کو هرکس بزانه اف ماف لسرانسر جیهانه جبو هر کسی درباس داره. ده دانزانا گردونیا مافین مروان ده تگوتن کو هرکس جزمان، رنگ، زاین اول و جداهین خویدن خودی ماف و آزادین بنگهینه. دناف وان مافان ده همان بنگهین این وک ماف جیانه آزادی رامانه و مافین دارزاندنا وکهف هنه. براستی حتی وکیلی که هایامج روژه که بوی رنگی تونه بو و نه باورم به روژه تو تشتکیل سر به دست خستنا مافیمه یعنی مافیم روان زیده بکه لی ام خو بخوجی به آوا کی سرکه د مافیم روان ده پیچک بالدار و رزدار بن باور بکنوی گلک تشت بینگو هرین یا میناک یه کارساز د مافین کار کرین خوده میر د مافی جنو زاروکین خواه و هر وکیدم یعنی هر کس لهمبر مافی مروین لهمبر خواه به آوا کی هرگولی تف بگره اما ببینین کوه گلک پرسکرکین جیهانی خو بخوجی هوله رابن بله جوه نوچه در باسی نوچه ها پیش دبم لآفریقای کوچکین بویاخ کری بون کو نفشیمان لبر خلاص بونه رژه کوچکان کوجره کوچکین چولین آفریقی تگوتن لگوری فونا جیانا کوویا جیهانه ده دنام ممالین هری خطرناکین جیهانه ده لگوری اوکلاهوما ستیزو دنابرا 2010 و 2022 یانده نفوسا جورین لچوله جدورا 11800 کوچکان داکت نزیکی 5000 زوزان دبیجه کو او هم لزوزانان و هم جی لچوله جبو حیوانین ده خطره ده دیروکک پشتگیریا دولمند هیه یا ام مرو وکه ویروسوی نبراستی یعنی لسر اردا دنیای وکه ویروسکی هم دگره یا ام کوکا هر تشتی زوها دیکن جوره آجالان خوزاو داران گوله آوان خوزیج دیولا کوکا وان کوکا مرویم بیرحم و ظالم زوها ببا دا کدوه سردما خراب ده پچک خوشی و حس کرم بکتا پارا هر کسی خوزی بله ام در باسی نوچه ها پیش ببین ده سری و نوچه ده گوتنه کو ده کسین کو ده سالا 2023 آندا دنیا خوشتر کرنه اف بتنی هنج حولدانین به همپانه کو جهیلا کسین کو وکی ده لهنگین سیننه ین ای سال هاتنه هل بجارتن هر یک ده خلاتک $10,000 بستینه واو نخواه برا اف نوچه جبو او کسین کو دگوتن قنجی پرن ناکوره النوچه خو بدومینن ریویتی اوام به نامزتین کو جهیلا تماشوانین سینن و هاتن شاندن دست بیکر و نها هندکارن دنگ بدن جبو کو بریار بدن کاده کی به قهرمان سالا 2023 و سینن $100,000 اگدن جبو دوزاوان ور بگیره yani ev çalaki brastici gelek bixweşiya min çû divê em ji bo teşwîqkirina qencî û başiyê tiştê bi vî rengî tim pêk bînin ew dewletên mezin û kesên li serê wan dewletê mezin yan ne zêde tenê ji sedî bîstê wan fonê didin çek û bombeyan bidana çalakiyê bi vî rengî belkî cîhan ji bo jiyanê ji bo pêşeroja zarokên me
از باور مویجی هک هیم پوشتر با خوزی الولاتی مجی تشتیم بوی رنگی پیک بهاتا دیسه خوزی بله نوچه پیش دبیجه کو Adel sebeba weşandina çar berheman dazanîn. Dema ku xeleta serokatiyê ya Sherry Lansing roja pênçemê di çalakiya Hollywood Reports Women in Entertainment de qebûl kir. Adel li ser sanê qebûl kir ku ew xwe piçek ji derveyî kurahiya xwe hîs dike ku xelata werdigere ji ber ku wê di karyera xwe ya 17 salî de bi tenê 4 albüm derxistine. Her wiha got مرۆڤ dibêje qey ez ji nû hatime. Adel çi qas jinek deng xweş û deng zelale ya. Ji 17 saliya xwe heta anha jî hîna dema derdikevim rêwîtiyekê di nava playlîsta min de stranê wê jî cih digirin. Wext çi zû derbas dibe. Xemgîn bû. Belê, nûçeya me ya dirêzê de dibêje ku li Afrikaya Rojava tirsa şewba dîfteriye. Dîfterî nexweşiyek bakterî toksînek çê dike ku destan dikuje û êrişî şaneyên pergala hilm û henaseyê dike. Ji ber vê yekê hilm û daqurtandina nexweşan dijwar dike. Li gor ragihandina gertoksîn bikeve nav xwînê ew dikare zirarê bide pargala nervê û bibe sedema sekinîna dil û gurçkan. An jî felcbûnê û her wekî din. Ay ev rebenê Afrikayî jî herî kim bi qasî me Kurda qehr û kul dikişînin. Lê qet nebe ew xwediyê axa xwe ne. Ji kerema xwe li vir bira di fonê de strana diyar oy qederê lêxe. Neys, em berî têkevin rengek siyasî em bêjin bera Xwedê şîva xêrê bide me û wan tev da û derbasî nûçeya xwe ya pêş bibim. Serenava nûçeya me dibêje ku Fırat Ceverî xelat stan ji Akademiya ku Nobelê dide. Nivîskarê Kurd Fırat Ceverî ji Akademiya Swêdê xelat stan ji ber ku ked û xebatên xwe yê danasîna çanda Swêdê ku ev e çel û 5 salin li wê derê dijî. Her wiha li gel wî li derveyê welêt rewşenbîrê bi navê Massimo Ciarovolo jî heman xelat girt ku vê xelatê jî danasîna welêtê li derveyê Swêdê. Dema ez serkeftin û pêşketina Kurdekî dibînim yan jî dixwînim ew qas serfiraz ew qas dilşad dibim ku nikarim bînim ziman. Yan bi rastî jî bes ne bi giştî be jî bi gelem perî em qewmek gelek zîrek û zanine. Bi hêviya netewekîn bi zanist, rewşenbîr û hişment. Belê, nûçeya me ya pêş dibêje ku Spotify ji bo hindek dengan heqê telîfê dadixe. Li gorî Spotify dengek ku 30 saniye dengê spî dihewîne, heyanha bi heman nirxê mûzîka hunermendek resen dihat hesibandin. Li gorî Spotify ew firsendek dahatûye. Ji bo barkerên dengan ku ji beşdariya ku ew jî guhdaran re dikin pir derbas dike. Di afirîne û ji pîşesaziya mûzîkê re xemgîn e. Belê ez xwe bi xwe jî Spotifyê bi kar tînim bi rastî. Bi taybet jî ji bo podcastan herî zêde. Wekî din jî bê wê jî dibe li gorî min û didomînim. Li serekeya vê nûçeya me dinivîse ku li Çînê rê li ber deflasyonê nayê girtin. Li Çînê niha serêşiyek dina mezin heye, nikare deflasyonê rawestîne. Kiryar di kanûnê de li süpermarketek li Fuyang parêzgeha Anhûyî sebzeyan dikire. Digel ku gelek bankên navendî li çaraliyê cîhanê hîn ji hewl didine ku enflasyonê sar bikin, Çîn bi daketina bihayan re mijûl dibe. Ya weke serhediyan negot, avê va çi to îşe? Em li vir ji bihayiya enflasyona bilind mirin, yê Çînê jî li wir ji erzaniyê gaziniyê xwe dikin. Pergal çi qas pergaleke ecêbe ya. Belê guhdervanên min yê hêja û delal û bi qedir û bi qîmet.
Em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bo min demek gelek xweş û bi kêf bû. Hêvî dikim we jî ji pêşkeşvaniya min aciz nebû be. Ger min çêbû be kusurek efû bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.